Hûn dizanin ku sibe siyê Tebaxê ye, 11 sal di ser fermana Şengalê re derbas dibin. Fermana ku bi tu awayî nayê jibîrkirin. Yanî ji bîra tu kesî naçe ji ber komkujî û qirkirina ku li wê derê çêbû, her wekî bûyer û dîmenên ku wê demê hatin belavkirin. Ji ber çavê kesî naçe. Heta îro jî hîna şopên wê hene. Dibe li Şengalê tune bin lê jinên Êzdî, keçên Êzdî ên ku bi destê DAIŞ'ê hatine revandin heta niha bi hezaran ji wan nexuyane. Yanî car bi car, dem bi dem hin ji wan tên rizgarkirin û li cî warê xwe vedigerin. Yek ji şahidên fermana Şengalê jinek bi navê Henan Şengalî ye. Henan Şengalî ku di 14 saliya xwe de bû bi êrîşa qirkirinê re rû bi rû ma. Yanî wê demê emrê wê 14 sal bû. Neçar ma ku şahidiya yek ji trajediyên herî kûr û kor ên dîrokê bike. Wê demê xwestibû ku raje çekê lê ji ber temenê wê biçûk bûn qebûl nekirin ku çekê bi destê wê ji ber ku wê jî xwest xwe biparêze. Henan Şengalî diyar dike ku wan berdêlên giran dane ji bo wê divê li hemberî zilmê serî netewînin û xwedî li Şengalê derkevin. Êzidî li ber satir hatin kuştin, hatin şehîdkirin. Piştî hingê saet heta saet heftî sibehê şer bû. Xortê Êzidî li wê derê Girzerik û Sîbayê û Til Ezêr li wê derê şer kirin. Piştî hingê bi rastî qeweteka wan nema, yanî silahê wan neman, tiştê wan nema, ji xwe qeweteke dî li pişt me de nebû. Ê wan gotiye me dernekevin em ê li pişt we de sekin û em nahêlin gundê we talan bikin û em nahêlin bikevine gundê we de. Piştî ku em derketîn me gotî di cekê me li dinyayê nêrin binê çi heye çi nîne. Ke me dît pêşmerge berî me çi. Ke me dît pêşmerge berî me ji gund derdikeve. Rastî jî me xwe li nêv xwe de bab û dakûyên me got hingê hemrê min 14 sal bûn. Bavê min got lazim e em derkevin ke wextê pêşmerga me bihêlê û bi hezara xortên me jî hatine kuştin. Wê me kujin, wê me biniş xwe re. Rastî ev tişt gelek li me tirs hat. Belê piştî îkem ken neçiyê de yanî bûne du şêv û roje em peyan meşiyan. Em peyan meşiyan, em xwastin meşiyan. Piştî hingê em geştîne ber Şêvil Qasim. Ev rastî jî em li ser keviran nivistin. Yanî hezar dayik û zarok û pîremêr û kalemêr me hemû dîtin bi çavê xwe. Heke dixwaz bûn, heke serê xwe li ser kevira datîn û nivistin. Me ji xwe re digot, me digot yanî çawa ev keç karin silahê hilgirên, çawa keç karin şer bikin. Piştî hingê me bi xwe me gota evan hevala, me got em jî karin bên silahê hilgirin. Hingê we jî bi xwe ez nizanim niha min ji bîra kiriye kî hevala got em got ta kiçikokê hemrê min 14 sal bûn. Îro keçê me wê silahê hildigirin û li ber xwe didin. Yanî ez ji van keçê êzidî hemû kar re dibîjim, ji van xortê êzidî hemû kar re dibîjim. Bila weke sê heşt li serê me neyê. Yek paristina yekî nake û yek ne ji însan bê nayê li ber yekî nasekinê û yanî dilê yekî bi yekî naşewitê. Îro heke me hêza xwe bi xwe çênekir yek ji me re çênake. Bi rastî ez dibîjim îro.